Anên bi qîmet, şeva we bi xêr. Îro di bernameya Tecrûbeyê Heyat de em dîsa mêvanê we ne. Bernameya me de a vê heftê de îro du mêvanê me hene. Em li mala Xalê Hecî Miheme ne û Xatiya Nefîse. Vê heftê em ê wan re xeber bidin. Lê belê Hezrê saetkî berê em hatin malê. Bi rastî di dema extiyariyê de ku kes jî tune be li ba meriv, çi zehmetî heye di extiyariyê de me bi çavê xwe dît, çi mezlûmiyetî heye. Xwediyê me teva Xweda ye lê Xweda Teala di halê extiyariyê de Kesî bê kes nehêle. Dua me ev e. Bi vî duayê em ê dest pê bikin. Em hatin mala wan du odê wan hene û em bêjin wekî din salon ku dibêjin, mutfaq ku dibêjin. Di vê hundirê de ew her du heyata xwe didomînin. Xalê Hecî çûn û hatina wî camî ye û malê ye. Xatiya Nefîse jî li malê karê wê hebe dike û ji xwe pir zêde em bêjin karê wan jî tune. Livînê wan li erdê ne, şeva xêr radibin li erdê dimîne heta êvarê. Heyata xwe wiha didomînin belê me wan şikurdar dît û di îbadetê xwe em bêjin miqayet me wan dît. Ji ber ku pir zêde nekeve Em bêjin riyayê em wekî din ji îbadetê wan behs nekin. Belê vê heftê em ê bi wan re xeber bidin ka di heyata wan de çi heye, di serê wan de çi derbas bûne, ti çi tecrûbe kirine ji heyatê da ku em jî ji van tecrûbeyê wan belkî derskî derxin û muheqeq îbret hene di heyata wan de. Lewra Beriya bernamê me hinek wan re xeber da. Pir zehmetî derbas bûne di serê wan de jî. Selam aleykum. Aleyküm selam. Hecî hûn baş in înşallah. Rahmetullahi berekatuhu. Elhamdülillah. Xwedê başê bide me we te bisilmana ehl îman. Amîn amîn. Kêf halê we li cihê înşallah. Elhamdülillah baş e. Baş e elhamdülillah. Fatî hûn jî baş in înşallah. Wala baş im destê te xilamî. Xwedê îmanê bide we. Xwedê pêxember ji we werdê bavê we razî be. Hûn rû spî here hizûra Xwedê Resûlê Ekrem destê pêxember di bestê we de be. Xwedê ji we razî be. Xwedê xêra mezin bike înşallah. Destê pêxember di bira Resûlê Ekrem kefîlê we be. Kefîlê me be. Amîn amîn amîn. Apê Hecî ka ji me re hinek behsa xwe bike hûn ji kê derin bi eslê xwe Hûn li kê der mezin bûn? Kerem kin. Em Silîva Ferhendî ne. Belê. Îcar bavê min diya diya min zû mirîye. Ez piçûçik bûme. Bavê min ne ez ber 12 salî hebûme mirîye. Maşallah. Û ez û xwişkê xwe ma. Xwişka min jî çû mêrê xwe kir. Ez jî li ba wan bûm. Werhasil em mezin bûn, em zewicîn. Û em Mîr'eca hatin gundkî Mîr'eca ye. Em li wê derê em ya şirmî şirmî sebiyê me çê bûn filan bû bêvan bû em hatine Diyarbekir way 45 sal 46 sal e ku em hatine Diyarbekir. Yanî hê hûn 12 salî bûn bavê we rehmet kir û ji xwe we diya xwe nedîtiye. Hûn xwişk û birakî bûn. Hûn du heftenê bûn. Belê. Eyvallah. Zehmetiya em bêjin bêdîtî û bêbavtî ku bavê meriv tune be, diya meriv tune be li heyatê we çi kişand zehmetî? Îca me hema li gorî îdara xwe me dikişand. Me îş mîş rênd berî îş dikir, îş dikir, kar dikir. Me ji xwe re wisa roja me derbas bû. Piçûkiya we li Ferhendê derbas bû? Na piçûkiya min deh 15 salî bû me ji Ferhendê derketim ez hatim gundkî hevye. Em hatin wê gundî sakî salan nû zeman belakî çêbûm hatin Mîr Elya gundkî ye. Li wê demê me şora rêj berî îş mîş dikir û em zewicî min viya anî. Belê. Ji Mîr Elya hûn zewicîn? E. Belê. Xaltî ji Mîr Elya ye. Çûkiya we ji Mîr Elya belê. Ez bilbilî me. Bilbilî. E. Belê. Wan ez bilbilî me. Ez ne ferhend me. Lê êndî pisî xalona zewicî bûyî ferhendî. Wala. Zaroktiya te li bilbil derbas bû. Wala li zirarê ka derbas bûn. Zaroktî. Ê. Na na zaroktî. Bilbil e. Bilbil bûyî. Heta me ji bilbil anî. Me ji bilbil anî Mîr Eliya. Ja Ferhend li hêla alî çiya dikeve? Li jora Farqînê dikeve. Li pişta Farqînê dikeve. Çi gund hene li dora Ferhendê? Her çermege, taxik heye, wî ciwarî, wî miyarî da boşat heye, çîçika heye. Fişat heye. Ew van li gunda hinkî dûrî me dikeve, yaxinê me her çermî taxik e. Erê erê. Xebata miletê Ferhendê li ser çi ye? Titûn nabû. Titûn wê çaxê? E wê çaxê. Îca ana ku ewa ew bû titûn hatin zanîn û ev tişt ewa çêbûn her yekî ji xwe re ralîkî çû. Di gund de kes nemaye ma. Polî hatin Diyarbekir çûne Batmanê çûne Bismil. Yanî gund Di hev re taramiş bû. Eyvan. Çend sal e tu neçûyî Ferhendê? Wellahî heye 15 20 sal kî ez neçûme. Erd û xanî Na na tişt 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 tikî tune. Tişt tikî tune. Rût. Ja we we xwe bi çi mezin kir? 12 salî tu yetîm mayê Mesela kar dike îş Çi bû kar? Îşê gunda bû, îşê me cota dikir û paleya dikir û me rêzberî yanî ewa emeletî me dikir û yanî biya. Rêzberî bû. Her rêzberî bû, li wê çaxê wisa bû. Me emeletî dikir roja filan de. Zemanê cota me cota dikir, zemanê paleya me paleya dikir. Erê erê. Te ji her du te ê piçûk bû ya ê mezin bûy? Xwe te ji te mezintir bû? E xwe min ji min mezintir bû. Erê. Tiştê ku ew zewicî tu li balê mezin bûyî? Na ew hê mêrkî hê ez zewicî. Erê. Ez balê bûm ha. Tu li balê mezin bûyî? Ez Erê. Me viya alî cem ba hebû. Heta bû paşem zev ayrîmiş bûn ez û xwişka xwe. Paleyî. Ewa dinya me ewa derbas bû. Derdê paleyî derdê. Zehmet bû, rêzberî bû, zor bû, sixintî bû. Herî min got yanî ew ka me bi vî hawayî derbas bû hetanî Em hatin vira Diyarbekir. Însanê berê xebata wan jî pir bû û dîsa li ser xwe bûn. Ne wisa? Şevaqê diçûn heta nîvê şevê belkî hûn dixebitin. Şevaqê zû. Rojka we çawa derbas dibû? Îda hema bi çawa îda were wê çaxê feqîrî bû. Feqîrî hebû. Wê feqîrî bû filan bû bêva. Çavê miletê têr bû lê. Ewala têr. Weka vêga ne çav birçî bûne. Ewala ewala eynî wisa bû. Rast bû. Hûn em bêjin ji çend rojê çend mehê carkî dihatin bajêr ji bo îhtiyacê xwe hûn bikirin? Wala kêm em dihatin yanî car hebû pênc şeş meh car hebû Sal ji ji qelbe farqî nê ji me bû em çim farqî nê. Feqet Diyarbekir kêm dihatin. Hûn ji bo çi diçûn Farqînê? Yanî wê çi bikiriyan? Lazma tikî me tişkî me. Çi bû ew lazmatî? Yanî ji bo malê rûn biya xweyê biya sabê tişt miştê ewa. Lazma tiya malê. Li ferhendê erdê we avî bûn ya bejî bûn? Na na erdê me qet tune bû hinkî hinkî satar matar hebûn ew orman. Satar. Orman. Ew hebûn filan bûn. We diçû wan difrot ji bo firotanê? We çawa dibir bajêr? Ême bi ker me re bi qantir dihat. Erê. Barkê qatir we bi çiqayî difiroşê çi? Ê de wela wê çaxê perê wê çaxê bi qurşa bû bi nam çi bû baqinota bû. Erê em bêjin we qatirkî bire Farqînê û we firote perê wî sten, we bî pereyê çi dikirî? Me pê lazmatiya malê me. Lazmatî çi bû? Me da bi xweyê sabûnê, me da bi şekir. 5 kîlo xweyê we kirî. Şekir mekir tişt lazmatiya malê bû. Ferê ku ji çilo disten we dida van îhtiyacê. Lê me pê îdara xwe pêş kir. Ê hûn çima ji Ferhendê derketin çûn Mîr Elî ne wisa? Ê bavê min zû terî ku min got min ye diya min jî ji xwe min nehiştiye. Û yom hatin ba xwişka xwe, xwişka min mêr kir, hatin ba xwişka xwe. Ji wî îca em hatin Mîr Elîya. Çima hûn hatin Mîr Elîya? Ê olay ji gunda çê bû ew bû, hizûrsizî bû em hatin. Û meşhûr şerê gunda bûn. Erê. Li ser çi bi hev ketin? Wala çi zane. Wisa em hê gênc em nasin nizanim. Erê. Ê hûn hatin Mîr Elî andî. Kesî we hebû li Mîr Elîye ya na? Na. Sanki behsa heyata xwe Mîr Elîya jî bike ji me re. Me misayê got min got cot me dikê paleya me dikê me rêncberiyê dikê ewa bû wê çaxê ewa bû. Erê. Rêncberî çi ye? Yanî we çi dikir xebata we çi bû? Yanî emeletiyê me dikir ha. Emeletî. Mesela îşê te hebû ê min tune bû min dat îşê te dikir min heqê xwe ji te distan. Yewmiyê we distan. Yewmiye xwe. Erê erê. Çend sal hûn Mîr Elî Yaman? Belke 16 17 salan diqîman. Ev ya ma Mîr Elîyan bû, ev a din ez biraz Diyarbekir bû. Erê. Oca tu ji Mîr Elîya zewicî? Vê ev ya Bilbil bû gundê wan. Erê. Ya me anî Mîr Elîya, em Mîr Elîya man. Em lê de zarokên me, inkî zarokên me çêbûn. Ahmed û Viyaw û ev Li gund bûn. Evana evana li vira Diyarbekir bûn feqa wê qîşkan nika hema bêjan Mîr Elya çêbû. Erê. Mîr Elya û Bilbil nêzî hev in ya na? Walla heye du saet alavan bi peyatî ha. Peyatî du saet. Ê we çû xwest gorî wê çaxê xwestina qîza Û em bêjin ji wan re çi dikirî li we çawa kir? Ez de vê çaxê ew kê Xazî dikene kam vê sualê jê bipirsin. Ew kê vê çaxê ana degiş bûye degiş çê bûye wê çaxê cil û fîstan û tişt û miştan me distan. Erê. Zêr tune bûn. Zêr tune bûn. Na bazin mazin û tişt û mişt tune bû cil mil bû. We rokî çû xwest û em bêjin heftîkî piştî wî hûn çûn û hanî? Na na pir ma. Pir ma. Pir ma. Ê hûn hatin Diyarbekirê dî? Çima hûn hatin Diyarbekir? Xebat nema? Lê xebat nema Diyarbekir me digot belkî rehetî hebe xebat gund zor bûn. Xebata gunda û qesebê ne yew kar e. Erê. We rehetî Diyarbekir dît? Erê. Me dî, me nedî ama ew ew jî qarmiqaşix bû. He, ew jî qarişix bû. Tevlihev bû ew jî. He, ew tevlihev bû. Lê li vira jî ku me îş mîş neke neke me birçî ye. Lê erê erê. Çend sal e hûn Diyarbekir in? Wellahî 45, 46 heye. Ê wextê wê çaxê hûn hatin Diyarbekir meznayiya wê çixa bû? Hoca ez niqe hê 40 salî nebûbûm. He 40 salî nebûbûy? Nebû. Diyarbekir mezin bû wê çaxê ya na? Na û piçûk bû. Nav Sûrê bû? Ha nav Sûrê bû. Yani îstasyon hebû. İstasyon jî hebû. Ew wekî jineka yanî tiştekî dora Sûrê tune bû. Eyvallah. Ê bağlar wan de re ji tune bû. No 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 no. Tiştekî rast bû. Tab rast bûn dikirin, genim dikirin, filan dikirin, bêvan. Van da dikirin, pamû dikirin, tişt miştê wan. Ê te bi çi meşxûl bûyî li Diyarbekir? Min hinkî erebe digerand. Ereba şimî tezik merka me difirotin. Ereba hespa bû? Na na ya. A desta? Çek erebe. Çi hebû? Telik hebû bi te re? Tabii ki yê sebî me biya yê mezin kir lingê xwe. Diçûyî gunda ya nav bajêr bû? Wele em hatin ez û bûrek xwe em hatin gundê we dibê can gundê can xwe eme kerê xwe bar kir me kir torba û me anî li gunda digeran. Em hatin şevkî li gundê we em razan. Eyvallah. Mala wî Farqînê bû ya min Diyarbekir bû. Eyvallah. Tu ji virê hatî wê jêrê biniya Farqînê biniya mala Badê. Çawa? Yani mala te Diyarbekir bû. Ez mala min Diyarbekir em li gunda digeriyan. Gundiya gunda hûn digeriyan. Ê tu li mala kî mayî li gundê Cano? Wallah nayê bîra min navî çi bû çi bû filan. Ê wê çaxê tu tune bû ji xwe. Erê. Lê ji ez bêjim jî tu nizan. Mêvandariya wan baş bû qene? Baş bû baş bû. Erê. Mêvandarî. Çend sal e te wê nedîtiye? Oğlum 15 sal miheqeq heye belkî zêde be jî ne kêm e. 15 sal e te wê nedîtiye? Zarok daha zan. Çend sal ye vêga? Wallah texmîna min hema gihîşte sî wan. Texmîn be. Ê çima tu wî navînî, çima ne li ba we ye? Ê wallah diçû oqilê, ji xwe re dixwendin erke çawa bû filan bû bêvan bû û îca teşqele çêbûn bela çêbûn. Lawikî çawa bû Ahmet? Ê wallah yani ne Boyê wî ya ya. Na na yanî exlaqê wî. Xweş bû. Müslümaniya wî. Feqî pir temîz bû Quran çû oqilê min pere dibay perê wê çaxê. Erê. Yani baba digot gerek nake. Kuru rast diçe oqilê hema 50 quruş ya 10 quruş ya wê çaxê perê wê çaxê bûn. Min dikir nedikir digot na na gerek nake. Yani feqîr bû sa helîm bû hê çûçik bû nimêja xwe dikir. Maşallah. Eyvallah. Wala em jî ahlaqê wî xweş bû, mexlûqê Xwedê jê tanet bû, ji malê da jê ew ê gerek nake. Yanî feqîr bû, sa helîm bû, hê çûçik bû nimêja xwe dikir. Maşallah. Eyvallah. Wala em jî ahlaqê wî xweş bû, mexlûqê Xwedê jê tanet bû, ji malê da jê Ew ê xwe tu yanî ki ew kesî yanî ji hev aciz nedikirina. Ew maliya dînara kes jê aciz nedibû ew bû. Ola hema awa bû yan çawa bû. Heval mevala ola ya dikirin filan dikirin û davirtin stûyê. Û ew jî ji tirsa herkes çê. Hurmeta wî ji we re hebû? Wele hurmeta wî hebû. Qet tune, qet tekî jî tune. Feqîr bû. Pir feqîr bû. Exlaqî xweş li serê bû, filan bû. Wextê ji ba we çû çend salî bû? Wellahî ema 25 17 18 sal. Yanî hê mekteb dixwend. Lîsê lîsê qedandibû. Na yani ortaokul qedat başa bir lîse. Lîsê qedand û hinda bû. E welle. Aynı şey bû. Yani kesa sena min jî Û hindî nizam ema me dî ku hinda bû. Qa hindî we xeber jê nestin? Na wala me xeber jê nestin. Wala min qet pê re xeber nedane. Qet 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 pê re me xeber nedaye. Ne wî xeber daye ne me xeber daye. Xwedê yardimcî be, Xwedê sebrê bide we înşallah. Amîn. Xwedê pêxember ji te razî be. Ja haletê extiyariyê çi ye? Zehmetiyê extiyariyê hûn tenê ne li malê tu hatî? E, e em tenê ne. Li extiyar jî wela way way nexweş e, zû de ev nexweşîn ev bûye. Wela weka ew kî bû berevay bû. Wextê xwe da. Na na Êdî çiqas çev û ewka qeweta wê kêm dibe ewka wê kêm. Ewa. Nexweşîn berê pir zêde tine bûn. Wala baş bû yanî ana pir e. Ana pir e. Ew wala ana pir e. Li gund hûn nexweş û ketina we çi dikir? Wala qet qe em nexweş neketin. Ew wala. Şikir ku piya nakeve, nexweş nakeve, nexweş dikeve. Pirê ku ew jî ez nerehet bûm, nerehet bûm. Min şev û bi roj kar kir, min kar dikir. Ehlaqê wê teng e, ewka wê teng e filan e. Ji nexweşînê, ji extiyariyê belkî. Wele na na wele ji xwe berê ji ehlaqê wê teng e. Hişê wê kêm bû. Xwe eqîz bû, bûk bû jî hişê wê kêm bû. Wele bila nakin. Ê tu jî xwe sebra te heye. Tu jî wisa îdare dikî. Ê wele nikan çi. Berê em bêjin xwarinê li gund çi hebûn we çi dixwar? Şîva we, firavîna we çi hebûn? Xwarê gunda ev birinc tune bû. Birinc tune bû. Miqarna tune bû. Fasulya tune bû. Ez sara bêjim hinkî van tişt mişanika tune bû. Şorbe bûn, bilxur bûn, filan bûn, nan man serê dixistin kutlik hebûn. Kutlik hebûn. Şîva xweş kutlik bûn. Eyvallah şîva xweş kutlik bûn. Nan man li serê çêkirin tişt mişawa bûn. Heywanê we hebûn? Mehîr bûn. Wala min evê heywanê min hebû. Yani baş bû, dewarê me hebû, qaltixê me hebû, îşê me baş bû. Yani ama ama bê zengînê gund ez bûm. Maşallah. Eyvallah. Öğretmen ki gundê me ferhengê hatibê de îca qaltixê me ji hev nediqirta. Zivistana, havîna, payîza tev rûnê me hebû, şîr, masê me Ewkê me hebûn û yanî qasixê me ji hev nediqirtiya. Îca ênka hesreta wan piçkî dew bû. Tune bû. Cayê me hebû. Tu bêriya gund dikî? Na lo dendî karê bêriya gund diçe. Rêya te bikevê tu naxwazî herî. Zemanê me derbas bûye endî em wan bihî bikin çi ye nekin çi ye. Erê erê. Extiyariyê da mirin pir dikeve bîra meriv. Ê wele gerek keve bîra meriv. Gerek keve bîra. Lê gerek keve. Çimkî meriv piçûk e, meriv mezin dibe filan dibe, vay ez piçûk bûm, ez mezin bûm, ez ev bûm, vay încî ez extiyar dibim, qeweta min kêm bûye. Hedîskê hebû em dev jê berdin. Bixweyne bêje bêje. Newsa ez Hezretî Yaqûb Cebraîlê Emîn hate dîtina wî, îca digo tu melekim mewt î. Mirina min nêzik bû tu xeberê bidî min. Midekî tê çû êpekî rokî selam aleykum aleykum selam Bi tartî dîtina min ya tartî emanetê îlahî û nava lezat me emanetê îlahî. Êdê min şera got xeberê bidî min filan bêjin. Êdê got em pir pir qasid ji te re hatin. Wele kesî pêxemberê xwe divê bû jî yanî deger ew neke. Û kesî ji min negot. Wele wan textiyar bû, porê te spî bû, çavê te kêm bûn, nizam tu beyaniyê te kêm bûn, goyê te giran bû, evan ser elametê mirinê ne. Îca elamet bûn. Îca gere me fehm bike. Gere me zan be vay. Em mezin bûn, em gênc bûn, em filan bûn, em bî extiyar bûn ro bi ro. Îndî ji emrê me diçe qeweta me kêm dibin, gere mirin li qarşî me re bibe ne wisa ne, gere li qarşî me re bin dî ha hema li roj şeva îndî maye. Êweka me diketin roj şeva saeta. Eyvallah. Gencê vî zemanî lazim e çi bikin? Eyvallah gencê vî zemanî hîn kene beredayî ne heta çereqê kuça soqaqa zane ne başî dijiyan dikin filan. Başa jê hidayet bike berê wan bide hezkirin naskirina xwe. Heyat ev e ji xwe. Nefesekî ye meriv distîne û diçe. Eyvallah nefes. Ez Xweda ji extiyara pir hez dike. Eyvallah extiyarê ku tu emrê Xwedê Resûlê Xwedê zanîn Xweda ji ma hez ke. Îzanî ke emrê mayî ku tu emrê Xwedê zanîn emrê dirêj baş e. Çiqas e xêrê wî hesenatê wî Zêrat min feyde newsa min emel. Îla gava ku ne baş be wele ceza ye. Roja wî, saeta wî, meha wî, sala wî barî weka yekê ku tişkî ser milê wî be û daha giran be, daha çarşe giran be, daha giran be vî awayî. Camî nêzî te ye xalo? Wala wa evet deqekî du deqe. Deh deqa da diçî? Deqekî du deqa diçim. Du deqa da diçî. İnşallah. Ben bila pênc deqe. Çi wextî da diçî? Her her Karî herî were. He he wala skolina. Darheyem çin di nava mêjê darheyem çin Berî mêjê em diçin dareyê bi vî şeklî. Tu çi çax çûyî hecê, çend salî bûyî? Ê wela sal ez nizanim. Na emrê te çi bû? Emrê min her 40 hebû. Belê. Belkî hebû tune min. Çimkî wa 45 sal 46 sal xweş bûya. Te xatî jî bire yan tenê çû? Na wela tenê çû. Zehmet bû wê çaxê çûn û hatina hecê? Ê wela otobêz bû ama mesela bi uçaqa ye. Otobêzê diçû. Ev otobêz bû. Ê dîsa baş bûye yê we. Ê wela. Wê çaxê erzan bû meriv hebû bi milyon tune bû hezar bû lo hezar bû. Min tune bû. Hînkene sê sê hezara çûn hat hezî. Xwedê ji te razî be me zehmetî da te qusûrê nenêrî. Estağfurullah. Xwedê ji we jî razî be. Xwedê te jî razî be. Xêra te qebûl bike inşallah. Xwedê ji te jî razî be. Xwedê ji te razî be. Ji te razî be. Wallah bilet Allah Eynî bi qew kir dengê min kezaba min jî ne wisa ne. Ne ji te razî be peyman min. Ah ne te jî wisa ne. Ne ji te razî be. Ne ez yekê hûn heye binê çend heb bin. Em te te. Ne ji te razî be. Halê me hikûmet hikûmeta me ye. Em nikarin. Dê şifa xêrê bişîne ji te re jî. Dê sebrê bide înşallah. Xweda de emrê te bide. Belê temaşevanên hêja vê hefteyê jî em hatin dawiya bernama xwe. Xalê Hecî Miheme û Xatiya Nefîse mêvanê me bûn. Wekî ku we jî dît di heyata wan de zehmetî pir çêbûne û hê jî zehmetiyê wan dewam dikin. Xweda sebrê bide wan û temamê Mislimana jî. Emanetê xwe.